Her kesê ku bixwaze cejna xwe bike, li vir kelûpel û mircên cejneke timam bi kêf û xweşî û bê kêmasî berdest e. Lê ew kesên ku gereke cejnê bikin dibêjin em koçber in. Cejn ji me re tu carî nabe cejna caran. Ji ber vê yekê jî ew germayiya bazarê nayê dîtin. Ev tevî wê yekê ye ku beşek ji koçberan di wê baweriyê de ne. Rewşa ku ew niha tê de ne, tu carî jî nagihê êş û azarên ku Yesû dîtiye. Em hemû êşê dikişînin. Me hemû temenê xwe di êşan de derbas kir. Me xweşî nedît. Pêwîst e ahengê bikîn, xwarinê amade bikîn, firavînê bixwin, şîvê bixwin. Weke şeva cejnê, xwarinê amade dikin û ji salê carekê mirov hîn tiştan ji malê re tîne, xwarinê û kêfê dikin. Her wiha roja din jî cejnê dikin. Spas ji Xwedê re. Aramiya li vir tê dîtin tu carî amaje bi rewşa şer ku li devera wan heye nake. Berovajî bêhtir rewş nêzîkî şêwazên perestiniyê û îbadetê ne. Cejn ji ber ku beşek ji rênemayên olî ne gerek e bê kirin. Lê eger zarok mûçeya xwe bistînin. Anî bilnisbe lî teqaet ma endî. Ez xanenişîn im, mûçeyê min jî nîne. Em çaverêyê mûçeyê lêwik in. Ew mûçeyê xwe werdigire. Êdî em dikarin pêdawîstiyên xwe bikirin û em cejnê bikin. Niha ew li rahênanê ne, rahênana pêşmergeyan li deşta Neynewayê. Lê yê ku bê zarokên xwedî mûçe bin hêviya we bi cejneke weke cejnên borî tune ye. Tu dibînî xelk bi aramî li malên xwe rûniştîne. Ew handan û pêşwaziya mezin ji cejnê re tune ye. Kêf û şahiya rastî jî di dilê koçberan de nîne. Bê guman, kêf tenê ji derva ye ne ji dil e. Cejn cejna zaroka ye gotina her kesekî ye dema ku mezin dibe. Bê cejn jî niha jî eger perçeyek cilê nû bi dest zarokekî bikeve ew ê dilşad û bextewer bê. Lê bê guman hemû ne weke hev in. Ena mama cabet lî hidûm. Dayika min cil ji min re kirîn lê hevalê min nikarîbûn bikirin ji wek ku pere bi wa re nebûn. Heger cejn bi cil û mêwe û şîraniyan neyê kirin, di dilê her kesekî de tê saxkirin. Ya ku di navbera hemûa de hevbeş be û ne hewc ji hêviya mûçe û vegerê bin, dua ye. Dua ji bo veger û giştbûna aştiyê. Koçberên Xiristiyan sala par bi dilekî gerimtir pêşwazî li cejnê dikirin. Ji ber bi gotina wan, her ku mana wan di koçberiyê de dirêj dike, hêvî û omîdê wan bi siberojeke geş û xweş kêmtir dibe. Ji ber vê yekê niha ew hizra cejnê û sibe nakin, lê bi tenê hizra nanê îro dikin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Kampa Aştî du.